Li her cihekê bin dem baş. Niha demê pêşkêşkirina bultena demjimêr şeşa û destpêkê de jî girîngtirîn sernûçe. Jêderên ragihandinê dibêjin ku Amerîka wê endî were bi Deryaya Spî ve girê bidê. PKK di belavkirina derewan û armanckirina leşkerê roj de berdewam e. Siyasetmedarên Kurd dibêjin ku PKK û baskên wê ji vegera leşkerê roj bo Rojavayê Kurdistanê ditirsin. Ev sê roj in û elketrîka niştîmanî li Hesekê nîne. Dubare silav. Gereke Rûsî Tirkiye hevbeş li gundarê bajarê Kobanê bi rê ve çû. Gera hevbeş ji heşt zerîpoşên Rûsî û di bin çavdêriya du balafirên Rûsî ji gundê Aşmê dest pê kir û di nava gundên Çarqlê, Mişko, Boban, Sosan, Xor, Xurê ta gundê Zormixarê bi rê ve çû. Di heman rê re jî vegeriya cihê dest pê kirî û zerîpoşên Rûsî li bêngeha Rûsî li bajarê Sirînê bi cî bûn. Bi dehan malbat li gel zarokên xwe li parêzgeha Reqqayê mangirtinek li pêş nexweşxaneya zarokan saz kirin û tê de daxwaza piştevaniyê ji rêxistinên sivîl û navdewletî kirin. Mangirtina xelkê Reqqayê piştî rawestandina piştevaniya rêxistina civaka sivîl ji nexweşxaneyê re hat ku di dema dawiyê de gelek rêxistinên navdewletî ji ber astengiyên ku pêdil pêş wan dirust dike karê xwe li Rojavayê Kurdistanê rawestandin. Dawîn zanyarî derbarê stratîcî û siyaseta Amerîka li Sûriyê ya ku nihênî bû hatiye eşkerekirin. Tê gotin ku Amerîka dixwaze Rojhelat û Rojavayê Çemê Feratê bi hev re girê bide. Jêderên ragihandinê anîne ziman ku projeya Amerîka li Sûriyê ew e ku Rojhelatê Bakurê Sûriyê û Bakur û Rojavayê Sûriyê ku dike Rojhelat û Rojavayê Çemê Feratê bi hev re girê bide û ew dever di bin serperiştiya Amerîka de bê. Li gorî ku hatiye ragihandin eger heye Amerîka rêveberiyeke hevbeş navbera Rojhelat û Rojavayê Çemê Feratê de dirust bike û navçeya Endîwerê ku li Dêrikê ye li gel Deryaya Spî girê bide. Niha jî berê xwe dime cem birêz Sedîq Şirnexî siyasetmedar û herwiha berê xwe dime cem Doktor Mehmûd Ebbas şirovekarê siyasî ji Amerîkayê bi min re bê ta ku em bêhtir gotûbêjiyê li ser projeya Amerîkî bikin kurtayiya wê wê endî werê ku li Dêrika Rojavayê Kurdistanê ye wê bi Deryaya Spî ve girê bide. Doktor Mehmûd ez ê cem te dest pê bikim. Dem baş beriya hemû tiştekî. Ev tesrîbat in ku hatine belavkirin. Gelo rast e Amerîka projeke wê ya bi vê şêweyê heye û Amerîka wê bi çi şêweyê eger hebe li ser vê projeyê kar bike ango çon çawa kar kiriye? Dema te û mêvanê te û bînerê te xweş bê. Ev proje ne ji niha ye. Ev proje ji berî wextê salayek evî wextê ku keta Sûriyê de sala 2004 ev proje hebû. Bi taybet ev proje proje berî ku Amerîka bikeve Sûriyê de ji me weke encamê nîştimanî Kurdistanî me pê re yanî ser hatibû axiftin û diyalogin hatibûne kirin û yanî ser mesela sê çar sala ev proje ku eno lazim e herema Kurdî ji heta axiftin hatine kirin eno lazim e ji yanî Derya Spî bê heta bi Dêrikê bê eva ha û ser wî ser wê astê ji kê hin mapin derketin Hinek derketin ku elesas navxweyî ne lê di bingeha xwe de yanî dest ne navdewletî li ser di wê axirtê he. Ev proje Amerîkî ya ku herema Kurdistanê yek parçe bê ev projeke kevn e û berî niha jî me gelek cara da xuya kirin û rast e ev proje hate sekinandin ser diyalog na ser nakokiyê di navbera Rûsya û Amerîka de li ser pêşeroja Sûrî û heta. Rêveberiya Trump wextê ku hinekî kêmasî xistiye de û têkilî bi Tirkiyê re zêde kir û xwest Tirkiye vegerêne ji asta bi Rûsya re têkiliya bike, wextê ku xwe jê kişand ji Efrînê bi çavê xwe jê girt ku hin Rûsya yên dosya wê bigire û bazarganî pê re kir bi Tirkî re û piştî wê nare bê Trump ya dî ji me dît bê çi kir. Ev timam ev proje ha Hate sekinandin, hate veşartin, ne got nû Amerîka xwe jê kişand yanî dev ji çavê xwe jê girt. Lê ez bawer dikim wextê ku îro axaftin tê kirin, ez dibeyzênim nû têkilîne nû têne kirin di navbera Rûsya û Amerîka de, ez dûr nabînim nû heya li yanî li başûrê Cezîrê weke mintiqa Dêra Zorê wana berdestî rejîmê û Rûsya bike hemberî ku inu dîsanekê diyalogekê bikin ser mesela vegerandina Efrînê. Yanî doktor em karin bêjin ku Amerîka niha proje te got kevne û cidî ye ser wê projeyê niha dixwaze wê projeyê bike warê bicîkirinê de? Ez di wê baweriyê de me in wextê ku diyalog berî niha gelek cara me gotiye wextê ku diyalog bibê resenî di navbera Rûsya Amerîka ser pêşeroja Sûrî ev proje wê Amerîka berdestî bike teb'an ji ber berjewendîna xwe bi taybet û ji ber daxwazîna hinek nadewletî di hundir wê herêma Rojhilatî Navîn de ev proje ha Amerîka ez zan dikim dîsaneke wê ser şirove bike ji ber ku proje hatiye sekinandin ne ku hin jê hatiye hilandin yanî heta carna gelek caran me got Ino proje bi xwe ne bes weka rêveberîke xweser e, proje Amerîkî, projeke federalî bû, Sûriya federalî gerek bi hatiban amadekirin û federaliya Herêma Kurdistanê. Ev wextê ku niha tê kirin û ser dîsenekê weke ku namen têne kirin, çi dirîke resenî bê çi dirîke wilo endirekt bê ke dibêjin, ez behor dikim ev destpêka belkî proseseke di navbera Rûsya Amerîka de tê kirin ser warê siyasî de. Baş. Doktor ez ê dubare vegerime cem te, te ku em bêhtir gotûbêjer ser bikin. Mamosta Sedîq dembaş beriya hemû tiştekî. Ev proje Amerîkî ya ku weka Doktor Mehmûd Bijî hatiye rawestandin, ne bi yekcarî hatiye reşkirin. Heta çira dêkê dikeve xizmeta deverê bi giştî de bi taybetî Kurd ku bi taybetî weke doktor amaje pê kir bêje weke herêm eqalîm wê werine avakirin. Kerem ke doktor. Belê ev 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 projek baş bû eger çêbûba lê baweriya min niha binegeha wê nîne. Yanî îro roj di îdare hene, di rêveberî hene, rêveberiya Rohilatî Şerq el Furat, Rohilatî Furatê û rêveberiya Şemalê Helebê û Idlibê wana. Ev her du jî gelekî himberî hev in, dijî hevdû ne û wana xwest va her du rêveberiya taban wefdê wefdê hate Qamişlo yê Îtan Godliş hate Qamişlo û Îlham Ehmed dîtin û Mezlûm Ebdê dî Mezlûm jî dît. Lê wana yanî berî wê jî daxwazek Rûsya hebû herê Îlham Ehmed wana bibîne ji bo wa jî projek heye. Îro em dibînin projeyên heyîn projeya Rûsî wê Amerîkî her du jî ketine himberî hev de û her du jî Kurd parçekin ji wa wa projeya yanî bêyî Kurda ew proje çênabin. Ber vê yekê eger Kurd îro roj hişmend bin û xwe bidine ser hev, qeweta Kurda Rohilatî Firat jî berek heye, qeweta Kurda wextê ew îtîlafê û Kurdên encûmenê xwe bidine hev, qewetek mezin e belkî bêhtir e ji qeweta Rohilatî Şemalê Helebê û Idlibê. Lê îro roj ez nabînim binegehîk heye û wê di vê meselê de wê serkeftî bibe yanî. Lê weke gotî eşkere kir armanca Amerîka ew e weke gotîn nevegera divê DAIŞ venegerê, divê ev alîkariya însanî dest berdewam bike, divê ev hidnek jî û ev şer û hidnek jî bê berdewamkirin heta demekî de binegeha wê çêbê. Îro ew binegeh nehatiye çêkirin yanî û baweriya min de Weke Doktor Mehmûd jî gotî yanî ev meşrû kevn e nû e lê heta niha Amerîka xwe tu binegeh ya resen cê re çênekiriye. Heya niha nekariye bi Tirka re bigihê tiştekî leno mentiqa îro roj ya ewil Heleb û Idlib destê Tirka de ye û dikarê wa mesela Efrînê hel bike û dikarê wê mentiqê hel bike û dikarê xelkê mentiqê bi hev re bidin û bistîn lê Tirk bi baweriya min nahêlin û tenê îro roj Baş e mamoste Sedîq dubare vegerime cem te. Doktor ev proje Amerîkî yanî nîzika 10 sal 11 sala çêbû ji krîza Sûriyê re. Her rawestayê bû. Bêhtira xelkê Sûriyeyê û aliyên wê nizanîbû ku projeke bi vî rengî heye. Amerîka ji ber çi niha hat ev proje tesrîbat wekû zanyarî belav kirin di dema niha de. Amerîka dixwaze pê rast e projeyê bicike yan weke kerteke fişarê dîsa bi kar bîne. Yanî armanca Amerîka ji bikaranîna di dema niha de çi ye? Ez bawer dikim ne got ke fişarekê de kar bêne. Berî wê ne ez dixwazim tiştekî zelal bikim. Mezê di navbera ino proje heye û îro çi ser erdeye heye. Yanî cidebûnek taban di neqeba her duka xala de heye. Îro ser tiştê ku li ser erdê bi taybet wek em dizanin ev rêkberiya Sûrî îro meselan di Idlibê de ye, Tirkî bi rêkberiya Sûrî re di Efrînê û herêma wê de ye. Ev ev warekî meydanî ye îro li ser erdê. Rûsya vê hat vînê û li ku dê Rûsya? Îro li Rûsya Rojhilatê Foratê jî ye. Îro rejîm perçe newêna li Sûriyê hene. Ev li ser meydaniyê bes proje weke proje di navbera Rûsya û Amerîka de bi taybet ev projeha hebû û proje yanî weke ku min got yanî ne ne ku hatibû bi carkê re hilandin bes hatibû sekinandin. Bes ino çima îro vê kêlikê mesela Amerîka dîsa nekê wêna gur dikê. Ez bawer dikim ne fişara ser rejîmê. Rejîm bi nisbê ji Sûrî re ji ji Amerîka re ne ew asta gelekî gireng e. Mesele mesela Rûsya ye. Name ne Rûsya ji re dişiyênin. Heta hebûna Tirkî û Îranê teban hinek bandora xwe li vî karî ha dike. Weke ku em dizanin wextê ku proje bê şirovekirin yanî nakokî giftûgo li ser vê kirin di qeba Rûsya Amerîka de bi taybet hebûna Tirkiyê di herema Sûrî de û hebûna Îranê di heremê de Wê vê nabê bi çav bê standin û wê bandora xwe gelekî giran bê ser vê projeya. Bes li vê derê ka gelo em bizanibin ev projeha wê bi ser bikeve ya na, ev xaleke diya, ev axiftineke diya tê kirin dîna li kê dikeve warekî navdewletî Baş e Doktor Doktor Mehmûd em karin bêjin dema ku Rûsya glopa kesk ji Tirkiye re pê xist derbasî Efrînê bû. Piştî wê Amerîka bi xwe glopa kesk ji Tirkiye re pê xist derbasî serê Kaniyê û Girê Spî bû. Yanî eger em bêjin Rûsya Ew cora rêgirinek rêgirîkirinek bû ku rê ji Tirkiye re vekir derbasî Efrînê bê. Lê hatina Tirkiye bo Serêkanî û Girê Spî yanî ev hemû çawa nav lê tê kirin? Ev hevkê ji ber çi bi vî rengî lê hat? Jixwe min min dixwest ez vê min dixwest bi taybet ez birime ser vê nameyê zî proje ne got û rêkberiya Sûrî ya rejîma Sûrî ya Rûsya pê nizanîbûn. Û heta Tirkiye û hemiçka jikê xweşik ji ser vê projeyê zanîbû heta in carekê ez bawer dikim hinek pasporê Tirkî ser wê mapa ku derketibû ser roj yanî herema Kurdistanê ew Federaliya Kurdistana Rojava wextê ku me digot ew hinek nakokî ser hate kirin û heta axiftin kirin. Yanî wextê ku Tirkî bazirganî bi Rûsya re kir da bikeve Efrînê de ew di bingeha xwe de rast a. Daxwaziyê me bi hikûmeta Tirkî Erdogan hebû û Tirkiya mezin ava bike di wê destê de lê di bingeha xwe de yanî prosesa wê ne ji bo nê wê projeya Amerîkî ya ku Herêma Kurdistanê bigihê ser Furatê ser Derya Spî da wê projeyê xira bike û Rûsya jî yanî daxwaziya wê hebû ku wê projeyê xira bike. Ez bawer dikim ev yek ji xelekê ku têkilî di neqeba Tirkiye û Rûsya Tirkiye û Rûsya de çêbû û bazirganî ser hate kirin û Tirkiye kete Efrînê de ew proje teqrîben sekinandin Amerîka sekinand dît ku inu dijê wê gelekî tê sekinandin yanî di meyzênê wextê ku kete wextê ku kete mesela Serêkaniyê û Girê Spî de ew bi xwe ne ku Yanî ne got inu meselen bes daxwaziya Tirkî got inu herema ew dîroka Osmanî vegerênî. Weke ku min got dixwest ku herema Kurdistanê bike parçe weke ku carna dihate axiftin di nav nivîsekarê Ereb û heta hineka Kurd jî kêm mixabin nivîsan inu herema Kurdî ne parçekî tenê ye sê parçe ne di warê demografî de nêzîkî hevtêr nîne. Tirkiye xwest ser vê asta ha Ji herema kurdî bike parçe û ew proje Amerîkî ya ku li ser dihate axiftin gereke bi derbas bike da wê projeyê bihêrivênî. Ez taban ev bi taybet ser hebû lê ez dibehîzênim ino îro wextê ku bê kirin bi taybet wê ê bêr çav standin ino hebûna em ê Tirkiyê di di Efrînê de hebûna rêkberiyê wê çawa bê bê serrastkirin gelo Idlib wê rêkberî bimênê gelo Sûrî wê bê bê Federalîk ya parçebûna wê weke gonha îro parçeyê parçeyê wê bihêlin weke vê astê ya wê guhertin tê de bê kirin. Ev temam projena têne şirovekirin lê ez bi xwe dibeyzênim ino ev proje wextê ku Amerîka îro vê gur dikin demeke ku destpêka diyalogna di neqeba Rûsya Amerîka de tê kirin. Baş e doktor, dubare vegerme cem te mira bimêne. Mamoste Sedîq te bi xwe te amaje bi wê çendê kir te got aliyekî aliyê Bakurê Helebana ki rêveberiyeke cuda heye. Li aliyê rojhilatê Çemê Feratê rêveberiyeke cuda heye. Di vir de pêwîst e çi were kirin? Amerîka bi nirîna te li gorî projeya xwe yê bi çi rengî teamul yan ku teserûfê bike li gel herdukiyan? Eger heye ku diyalogekê navbera wan de dirust bike yan ku rêveberiyeke hevbeş ji hemûan dirust bike ji Dêrikê heta Deryaya Spî ev yek û Kurd pêwîst e çi bike heta ku bikaribe bibe xwedan rol di wê projeyê de? Gelek muhim ev pirsa ha. Baweriya min de niha îro ti çîk nînin, çi binegeh nînin îro Amerîka di vê projeyê de herê serî. Ev proja ku bikaribe ji Rojhilatî Firatê, ji Dêrikê, ji ji Dêrikê, ji Beravê heta Derya Spî bigihîne hev, îro roj ev binegeha ha hêj tinîne, nikarê bike. Lê dimnê projek, nava projek mezintir de ew proja ha eger parçekirina Sûrî de bê, eger dîtinek Sûriyek dî pêşerojê de Sûriyek dî bê avakirin yanî dimnê wê de belkî bibêrê. Ev jî ne niha ye. Yanî niha îtîfaqatên Amerîkî û Rûsî ew ê bihedidînin ka Sûrî parçe bê. Teqsîma Sûrî hemin biryar hatiye standin wê Sûrî parçe bibê. Lê îro tu got bidê de evê ha hatine yanî Amerîka ketiye muşkilekî neqebeyna qanekirina Tirkî de û neqebeyna qanekirina Rûsya alîkî de û neqebeyna weke gotî baweriya wê no Kurdistanek ew parçek ji Kurdistan bê çêkirin. Nava her sê tişta de ti binegeh îro nîne Rûsya bikaribê vê biheqiqînê pêk bînê. Ji ber ku tenê niha hatiye ev vê ha hatiye tehdiye bikin. Leno ê berî niha xera kin. Trump, Trump yê ku Îtan Gulfiş ji partiya wî bû, va berî niha xerabûnek kir. Yanî ser erdê binege yanî ser erdê heqîqetek fîzyayî xelat şaş çêkir nema qabiliya vê hîwaratê ha hebê. Ji ber vê yekê îro roj ne Rohilatî Firat mewcûd e dikarin tefahumekî bikin, ne Şemalê Helebê û Idlibê jî dikarin tiştekî bikin. Mamosta Sidîq, eger em bêjin Amerîka ya ku welatan diruxêne, eger cidî bê li ser karê xwe û wê pêngoyê min projeya xwe bike warê bicîkirinê de, Rêveberiya Rojhilatê Çemê Feratê û Rêveberiya Bakurê Helebê karibin rû bi rûyê Amerîka bin? Yani ne ew ne ew astengiya mezin e li pêşiya Amerîka eger bixwazî. Belê niha tiştek heye. Niha divê Amerîka difikirê muhtel bike yek, îhtîlal, dagirker bike yek. Yanî çawa? Belkî em ji vê ditirsin yanî niha eger dagirkerê Rojhilatî dagirkerê Helebê û Idlibê yek bê û dagirkerê Serê Kaniyê û Kobaniyê û Cezîrê yek bê, hingê Amerîka Dikeve serê miro de Amerîka rojekî roja projekî çekê wê parçe bikê. Lê gelo niha nakeve serê me de na yanî ne waride niha Amerîka bifikirê tiştekî tertîbekî bikê neqebeyna îdara zatî de û neqebeyna tirka de tiştekî wiha bikê. Yanî baweriya min de heger ser erdê Dagîrker nebe yek, heger dagîrkerk li alîkî ereb bê û li alîkî sûrî bin, li alîkî tirk bin, ev îmkaniya meşrûeyet amerîkî zehmet e û girêdaye bi meşrûek meztir de, ew meşrûe ha Tirkî hemberî wê bisekine, Rûsya hemberî wê bisekine, ereb hemberî wê bisekinin. Lê ez dibêjim meşrûê bêhtir nêzîk wa proja bêhtir nêzîk dagîrkera bikine yek. Di vê derê de heger berî çend sala heger kurda ez dîsa jî dibêjim heger kurda karîban ma îtîbar kivan ereb dagirkerin û tirk jî dagirkerin vê meselê bikine yek mumkin e tiştek aqilmendîk hebû di vê meselê de di nava wê Kurdistana ku li parçekî bimîne di nava wê Kurdistana ha de ya ku binyata wê ji Qamişlo heta Diyarbekir bê û ji Efrînê heta heta Hataya û heta Nizamçav tavlî tavlî Kurdistanê hemû bê dikarîbûn tiştek wiha bikin. Lê bîne baweriya min de Kurd negihabûn ne mejiyê wa têrê nedikir wê wextê de projek wiha de bifikirin. Lê îro roj armanca Amerîka çi ye di vê meseleyê de ez dibêjim ne Biden niha dikarê bike û ne piştî Biden jî îro roj binegeh nikare vê meselê biguherî. Tenê em hêvî ne ez vê gotinê bijim. Tenê em hêvî ne îro roj ew qismê îro azad û qismê gotî pişkî serpireştiya wê hebê ew ê ha bikaribin pêşmerga qebûl bikin tê de bikaribin qewetekî çêkin lê nû niha îdare teslîmî Kurdiya kirin teslîmî xelkê me yê meclisê jî kir lê qewetek ji me divê. Ka ew qeweta me, ka ew pêşmerge, ew jî yê wextek jê re divê nava va projeyê ku em hêvî ne bibe yanî. Baş e mamosta Sedîq. Doktor, ez ê bime ser rengê ku Amerîka dixwaze eger bêje ji dêrkê heta. Deryaya Spî bêguman rojhilat û rojavayê Çemê Feratê du rêveberiyên cuda ne, du grûpên dijber in ji jev re. Amerîka corê rêveberiyê ango corê hemahengî navbera duê bi çi rengî Amerîka serpereştî bike di destpêkê de. Ew ya duê cihê Kurdan duê proje Amerîkî de ji dêrkê heta Deryaya Spî çi ye? Û ya sê jî te got ku Sûrî gelo wê halo bimene wê bibe eqalîm. Eger bû herêm, Sûrî wer ser çend herêma li gorî projeya Amerîkî wê werê dabeşkirin? Pekî 2012 wextê ku me şirove bi hinek şandê Amerîkî re kirin û weke encamê Niştimanî Kurdistanî me diyalog bare kir û demeke dirêj bi pev re axiftin. Taban pênc proje, pênc federalî hebûn. Pênc du federaliyê Sunî bûn, yeke Elewî bû, yeke Durzî bû û ya Herêma Kurdistana Rojava bû. Taban li vê derê gerek em hov tiştekî bizanibê, em hov jev cide bikê. Di navbera projê de û di navbera ku tiştê ku wê bê bê yanî avakirin ev gavek gelekî dirêj in taban proseseke gelekî dirêj e. Em nabêjin in wela wê Amerîka îro vê îro federaliya Kurdistanê ava kê Sûriye rasin wê kê federalî. Em dibê proje heye. Yanî ev proje ser wê bê axiftin. Taban dewletê giring weke Amerîka û Rûsya daîmen ti dibînî plana yek heye û plana du heye û plana sê heye. Ev timam daîmen di diwarê stratejî û di diwarê tektîkî de axiftin û têkilî hene. Taban li vê derê wê bê axiftin, bê meyzandin li prosesa ino opozisyona ew rêkberiya Sûrî meselen wê çi bê bê standin, çi têkilî bi ware bê kirin, wê çawa bingeha wa bê kirin, têkiliyê bi bi Tirkî Hebûna Tirkî îro di Sûrî de, hebûna Îranê Sûrî de, de yanî dewletê Komarê Erebê dora Sûrî ev timam berçavê vêne standin wextê ku vê projeyê tê proseskirin gereke siyasetmedar bizanibê di navbera proje de çi ye û navbera wê bê avakirin ya Amerîka hêz yanî hêza xwe timam berdayê de ino re ez ê vê projeyê ava bikim. Ev proje Prosês heye. Li vê derê ser pirsa te zê vekirim. Yanî piştgirêka Amerîkî wextê ku federaliya Kurdî xwest hingî xas ya federaliya bi navê miletê Kurd bû, federaliya Kurdistanî bû. Ne ku in weke meselen îro heta em ê bêjin rêveberiya xweser ji Dêra Zorê digihê heta meselen Firatê ev rêveberîke çi opozisyona erebî efwan ereb tê de ne, kurd tê de ne, siryan tê de ne, dixwazin federalîke îdareke zatî rêveberîke xweser bi cide bi ava bikin. Projeya Amerîkî bi teybet bi navê miletê kurd bû. Ew federaliya ku dihate bi amadekirin, federalîke ji pênc federaliyê ku di Sûrî de bê avakirin bi navê miletê kurd bû. Ev proje niha Amerîkî wextê ku dîsa hinekê yanî gur dike, ez bawer dikim nefsa wê ya. Ne bes ne ku nola rêveberîke xwe ji Baxoz wê dest pê bike heta bigihê meselen Iskenderonê wê wê bike meselen rêveberîke xweser na ez vê ez bawer nakim ev proje li cem Amerîkiya hebe projeya Amerîkî ya ku îro bê ku tê kur yanî ser axiftin û û guftugo ser tê kirin û ez dûr nabînim heta ew cîgerê CIA yê ku çû Rûsya û heta Pûtîn pê re axiftin û ew her du şandê Amerîkî ya Rûsî û Amerîkî li Cinêfê beriya heyvek û nîvê li ser rûniştin, ev proje hatiye guftugokirin di navbera wa de. Proje inu wextê ku bê axiftin ser ya Kurdî ye, navê Kurd e yanî ew mesela inu wela ku dibêjin herema Kurdî ya Sûr yanî bin destê rejîma Beşar de ya Sûrî de ye, Eno wela sê parçe ne, parçekî yê mintiqa Qamişlo wê naye, mintiqê Kobanê, mintiqaya Efrînê na. Projeya Amerîkî yek cografî bû, yek demografî bû bi navê miletê Kurd bû. Ev projeye dîsanekê ne mana wê ne Amerîka wê soba wela leşkerê xwe timamî ê bikişêne wê vê projeyê serdestî hemî dewleta bike wê ava bike. Ev proseseke siyasî dûvdirêjî hev tê kirin û bi taybet wê têkilî di navqeba Rûsya Amerîka de û hebûna Îranê û Tirkiyê ji kevê ser vê bê kirin. Bes li vê derê teban plan çi ye? Ka wê çi rê ji opozisyonê Sûrî bînin, qiwa yanî rêkberiya Sûrî re bibînin. Wê çi wê li wê li kû dê bê amadekirin, li Idlibê bê amadekirin. Bi taybet bi ev prosesa Îranî wê qeda Yanî wê wê opozisyona Sûrî timan bê hilandin ya ne. Proje hebû teban cem Amerîkiya inu ev rêk bi heta Rûsya teban bi her du ser mutefeq bûn inu ev opozisyona Sûrî rêkberiya ya tekfîrî ev saziyê ku îro di Idlib de şer dikin ev timam di bin siha yanî terorîstê bûn. Ne qebûl dibê ne ji aliyê Rûsya ne ji aliyê Amerîka ev têne hilandin bes rêkberiya Sûrî weke rêkberîk Haleke diye ew xaleke diye ew rêkberîke siyasî ye heya giftugon ser wê bêne kirin. Bes dîsaneke dubare dikim projeya ku Amerîkî li pêş dike ew projeya bi navê miletê Kurd bû. Ne ku in weke rêveberiya xweserî ku niha dibêjin. Gelek spas ji bo Doktor Mehmûd Ebbas şirovekarê siyasî ji Amerîka min re bû. Gelek spas ji bo siyasetmedar Sadîq Şernexî ji welatê Elmanya ku min re bûn. Gelek spas. Siyasetmedar û nivîskar û kurdperwerên Rojavayê Kurdistanê û parçeyên din yê Kurdistanê jî bersiva êrîşa PYD li dijî leşkerê Roj didin û armancên PYD ji vê siyasetê eşkere dikin. PYD di belavkirina xelekên zincîra derewan de berdewam e û êdî siyaseta wê nayê perdepoşkirin. Ji ber tevaya aliyan dizanê Leşkerê Roj ji bo barevaniyê di ber xaka Kurdistana Sûriyê de hatiye damezrandin û şirovekarên siyasî ronahiyê dixine ser armanca siyaseta PYD'ê ya ku Leşkerê Roj di rêya malbatên wan ve armanc dike. Mustafa Cuma endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye derbarê armanckirina PYD ji leşkerê Roj re di rêya malbatên wan re dibêje ku PYD bi vê çendê dixwaze danûstandinên kurdî-kurdî ji nav bibe. Armancek jî têkçûna diyaloga kurdî-kurdî. Û ji alî xwe ve jî nivîskar Can Kurd li ser siyaseta PYD'ê ya qirêj li dijî pêşmergeyên leşkerê Roj got ku Her kesek bi xirabî behsa pêşmergeyan bike, ew yan ne kurd e û yan jî destek e di destê dujminan de. Ew ê ku li ser pêşmerge bipeyive du guman hene. Gumanekî ser heye ku ne kurd e, gumana dudiyê ku dûvikê dujmin e. Ji her duka yek yani. Kî dibe bila bê. Siyasetmedarê Bakurê Kurdistanê Mihemed Ebdulrehman got ku pkk tevaya Kurd perweriyên kar ji bo netewa Kurdî dikirin bi serperiştiya Abdullah Ocalan tasfiye kirine. Lê belê di nava pêvajoyekî de Apo û bi hevalbendê xwe ve wan kadroyê di nav PKK'ê de ê neteweperest û yê Kurdistanî hemî wana tasfiye kirin yanî. Û ji alî xwe ve jî Hacî Kalo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bersiva PYD da û got ku Murtezeq ew e ku şerê miletê xwe dike û miletê xwe dide kuştin û li dijî rêbaza Barzanî kar dike. Ew gotina tê gotin li ser wa ye ew kesên îro şerê miletê xwe ke bi quweta sîlah. Li ser wa tê gotin ew ê îro hikûmdariya miletê xwe bike bi diktatoriyet. Li ser wa tê gotin ew ê îro dibîn qebik ji ber dijminên Kurda ve şerê Kurdayetî dikin û şerê rêbaza Berzanî dikin. Siyasetmedar Ebdulbaqî Kolo ji bo ARK'ê da zanîn ku pkk û tevaya baskên wê ji dema ku hatine damezrandin û heta weke îro dijayetiya ala Kurdistanê û sirûda niştîmaniya Kurdî ku ey reqîb e û pêşmerge dike, lewma pkk û baskên wê vê çendê weke rêbaz bo xwe dibînin. Pkk dijê sê tiştî esas e di Kurdistanê de. Û ew tiştî esas di Kurdistanê de ez dibînim mesela çi kesekî Kurd ji wextê ku em bîrewer bûne sê tiştê Kurd esasî me nas kirin. Yek jî ala Kurdistanê ya ku hatiye naskirin ji hemû miletê Kurd in û ev ala Kurdistanê ye. Yek. Ya di duwa sirûda niştîmanî ey reqîb Hemû Kurdê me dizanin evna sirûda niştîmanî Kurdiyê di hemû parçê Kurdistanê de yanî tê gotin. Ya sisiya navê pêşmerge. Herwiha nivîskarê Kurd Welîd Hac Ebdulqadir ji Erkê re got ku PYD amade ye her tiştekî bike, rêgiriyê li vegera Leşkerê Roj bo Rojavayê Kurdistanê bike. PYD amade ye ku çi tişta hebe di meydanê de bi kar bîne, fîsebîl bi gelek caran jî min gotiye ku yek pêşmerge derbasî pêşmergeyê roj derbasî pişt avê nebe anciyê xwe di 700-800 kîlometre sînorê Tirkiye re cihê wî nebe. PYD di perdepoşkirina siyaseta xwe ya faşil de li ser tevaya astan berdewam e. Ji ber ji îflasya siyasî nêzîk bûye. Êdî endam û alîgirên wê baweriyê pê neênin û û ji bo perdepoşkirina xirabî û destekbûn û xwefiroşiya xwe ev e demeke leşkerê roj dike armanc. Niha jî berê xwe bidime cem birêz Silêman Husên Serkirdê Şepêla Pêşeroja Kurdistan Sûriye ta ku bêhtir şirovê ango ronihê bixine ser armanca PYD ji armanckirina leşkerê roj re. Mamoste Silêman tu bi xêr hatî beriya hemû tiştekî. PYD ve demeke niha xeleka şeşê ye ku bela dike ji zincîra derwe. Ku tometa neresteyê leşkerê roj dike li ser zimanê malbatên wan pê di vir de dema ku bi rêya malbatên wan va tometa arest dike û va gotina ji re dibêje dûr û nijrastiyê PYD dixwaze çi bike nameyên PYD û armancên wê jê çi ne. Mergî spas bo te mamoste hêja kak Zinar û ji ark re dengê Kurdistan û Sûriyê re. Rastî yanî PYD yanî ana xwe kirê wekî lepike dest dijminê Kurda de yanî. Ev sîfa yanî pkk û yanî navê pêşmerga mucered dizekirînê yanî ez dibêm yanî ne cerîmakê dikê bi heqê însanî û bi heqê wê pêşmergên hane pîroz hane ku 100 sal xebat kirin ji bo yanî mafê me Kurda ji bo Kurdistanê yanî yanî tiştê hanî li ber çav hatî çêkirin di dinyayê da meksebê hanê reîsî hat wergirtin yanî ev hikûmetê herêmê Kurdistan bi xûnê pêşmerga hat çêkirin û leşkerê rojî cizek ji va pêşmergan in zarê xebatkarê Kurdistan û Sûriyê ne. Tiştekî tawî hatin yanî xebat kir li şer li hemberê tenzîma DAIŞ'e îrhabî kirin. Heftê însan di xûna xwe hat rijandin di sengerê şer de û wextî hane PYD tê û PKK aîlatî wan rojane tehkê wan re dike û tehdîd dike ji ber li eno wicûdê pêşmerge tinebûna PKK û hevalbendê wê ye. Fecbî Menzûrî yanî PKK naxwaze eno pêşmerge hebe, naxwaze alayî Kurdistan hebe, naxwaze Encûmena Niştimanî Kurdî li Sûriyê hebe. Dixwaze bi çi rengî bê yanî xelkê bike bin zextê yanî meselen û va delîlê pêşî yanî pêşmerge destê xwe dixûnê de tune nîhaîyen pêşmerge şerê dijminê Kurda kir yanî welakin PYD û PYD li pêş me diyar e xelkê me heta niha serkirde û endamê ENKS di zîndanê de ne xelkê serkirdeyên partiyên Kurdî trol kirin di hundir Kurdistana Sûriyê de. Û hîn yanî berdewam e ji ber ji wan tê xwastin yanî ji ber edewat in di destê dijminê Kurda de. Baş e mamoste Silêman, PYD çi tirsa wê ji leşkerê roj heye? Heta ku behsa vegera we tê kirin PYD ditirsê. Leşkerê roj dema ku vegere Rojavayê Kurdistanê çi watek jê re heye? Ango wate rêveberiya PYD wê mênê, metirsiya ku PYD ji pêşmergê roj li ser xwe dibîne çi ye? Yanî ez bawer im heger ana biryarek hebe yanî ne ez bêm hezar wele pêncseda heger deh pêşmerge yanî wekî mefrezake pêşmerge vegerê Kurdistana Sûriyê xelkê Kurdistana Sûriyê wê hemû werin wan hemêz bikin li gel wana bin ji ber xelk tu cara yanî PYD û PKK wan qebûl nake Kurdistana Sûriyê Kurdistana Sûriyê di 57 de xebat tê Di damezrandinê Partî Demokratî Kurdistan Sûriye de xebat kiriye, xebatkarê Kurda tu cara qebûl nakin inu terefekî ji xaric werê wan qiyade bike. Welakin pêşmerge zarê vî welatî ne masdere sîqa ne. Yani pêşmerge ew wê rêbaza netewî dimeşînin, ew dîfaa meşrûê qewmî yanî bi serpiriştiyê Serok Berzanî dikin yanî. Fe ji vî menzûrî li cem PYD navê pêşmerga ji li ser wan xetar e yanî. Welakin pêşmerge yanî kelîma pêşmerga dîfaa mafê Kurda dikê li her çar parçeyê Kurdistan yanî. Yanî heger li kîjan parçî derfet heba wê pêşmerga derbas bîne û şerê dijmin bikirana wê dîfaa xaka Kurdistanê bikirana û delîlê wî vê li pêşî çavê me heta niha pêşmergeyên roj heftê însan xwîna xwe rijandê û şehîdên û pêşmergeyên roj jî Bi tawî ketinêkî ye, ne yanî kesekî îcbar kirine. Baş e dema ku PYD malbatên leşkerê roj neçar dike mamoste Silêman ku van gotinan bêjin PYD bi vir de çi core tawanekê encam dide eger ku sibe were muhasebe kirin ya duwê jî PYD bi vê siyaseta xwe çi ziyanê digihênê danûstandinên kurdî kurdî û heta çi radeyekê rewşa deverê aloz dike ya Rojavayê Kurdistanê. Ew ya PYD dinêre herkî ku ino gav ne tên avîtin di halî meselen dayînê standina kurdî kurdî de ino wek alem dextê dike tevgera Kurdistanî, herêma Kurdistanê, encûman, encûman niştimanî kurdî wan gişkî dixwazin yanî projakek netewî kurdî di hundirî rojavayê Kurdistan de çêbê. Fe ew ya PYD vî karî dike ji bo ev tişta çê nebe yanî. Lani ji wan tê xwastin yanî ji ber yanî PYD biryar ne li cem wê ye biryar li cem cîhetê hane ku hîro Kurdistanê dagirker dikin yanî li cem wana ye biryar ne li cem wan ew edewat in yanî tenfîz dikin yanî ji wan re tê gotin divê hûn wanî bikin yanî. Fe ev PYD û pkk ve tên vê halê dimeşînin ji bo alemê û tirsê jî dilê xelkê kirin û ale xelkê wan û mumkin xeta yanî beynin hinek xwedên pêşmerga îcbar jî bikin bê ka derkev ser televîzyonê bêje vî tiştî bêje wanî bike mecbûr bike xelkê di bin tirsê de bin zextê de yanî yanî xelkekî bi Baş e tirs. bi vê siyaseta wan ya PYD. PYD wê karibe rastiyan li pêşiya cada kurdî winda bike, binpêkirinên ku encam dane derheqê mafê kurd de. Yanî PYD wê karibe rastiyan pêşiya raya giştî bişêwêne û perdepoş bike. Na ez bawer im yanî ana bi hezara xebatkarên kurd hene, siyasetmedarê kurd hene, Encumana Niştimanî Kurdî heye, bi şeklekî fermî rojane nidij bi xelkê Kurdistana Sûriyê re tê çêkirin. Xelkê Kurdistana Sûriyê ne xelkê seb'înatan e û ê tmenînatan e, ê xemsînatan e, xelk hemû fîrî siyasetê bûye, xelk zanê no kî seh e û kî ne seh e yanî. Yanî ana çima ewna şev û ro mileheqa xelkê dikin îcbarî xelkê dibin tecnîda îcbarî yanî leşkeriya neçarî yanî û pêşmerge ana derê pêşmerga veke di rojekê de merîkane sedhezarî tenzîm bike yanî. Yanî xelk temenî dike herê bibe pêşmerge yanî. Welew mirin tê de hebe tişt hebe yanî ji ber navê pêşmerga navekî pîroz e, ew pêşmerge hatî damezrandine bi serbiştî Nemir Berzanî meselen bi Serok Berzanî çêkiriye yanî kar û xebat çêbiye tu dewlet bin siya vê pêşmerga de çêbî Cemhûriya Muhabatê çêbî îro Berleman Kurdistan Iraq berlemanekî fermî muteref bin de hatî çêkirine. Herêma Kurdistan bin ma pêşmerga de. Baş e, gelek spas ji bo mamoste Silêman Hisên, serkirdeyê şepêla pêşeroja Kurdistan Sûriye ku tu min re bûyî. Gelek spas. Spas ji we re jî hezar carî. Gelekî memnûn. Gelek spas ji Arkra. Di çarçoveya berdewamiya binpêkirinên grûpên çekdar de çekdar der mafê welatiyên Kurd de li Efrînê, Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê bi balge navê hejmarek kesên ku hatine revandin di dema dawiyê de eşkere kir. Grûpên çekdar yên bi ser hikûmeta Sûriya demkî ve di binpêkirinên xwe de girtin, revandin, desteserkirina berhem û mal û milkên welatiyan, sepandina bacan berdewam in. Herî dawî revandin û binçavkirina jimareyek welatiyên Kurd li navçe û gundên Efrînê bû. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê ragihand ku grûpên çekdar yên li Efrînê dimînin di dema dawiyê de jimareyek welatiyên Kurd li Efrînê bi tometên dûr ji rastiyê revandine û berev cihên nediyar ve birine û heta niha jî çaranivîsa wan nediyar e, hin ji wan jî li hember pereyan serbest têne berdan. Li gorî Rêxistina Mafê Mirovan doh belav kiriye ku roja pêncşema borî wate rêkefta hîjdê mehê grûpa çekdar ya bi navê Polîsa Leşkerî şeş welatiyên Kurd ji gundê Memela Oçaxê bi tometa peywendiya wan bi rêveberiya berê ya PYD'ê re hebû revandin ta roja îro çaranivîsa wan nediyar e û navê wan her şeş kesan eşkere kir ew jî Samî Henan, Mihemed Hesen, Mihemed Hekîm, Mihemed Kolêko, Necîb Halo, Neş'et Kurdî ne. Da zanîn ku pêştir ew şeş kes du caran hatibûn revandin, li hember pereyan hatibûn serbestberdan. Heman rêxistinê diyar kir ku li navçeya Raco di heman rojê de jî grûpa çekdar ya bi navê Lîwa Semerqend li gundê Kefirsefrê her yek ji welatiyê Kurd ê bi navê Henan Îbrahîm Miwes, Hecî Murad Hecî Hiso, Mesûd Osman Xello revandin. Hîn jî çaranivîsa wan nediyar e û li hember serbestberdana wan, wan grûpan daxwaza fidyê kirine ku pêştir ew welatî sê caran hatibûn revandin û her car li hember pereyan serbest dihatin berdan. Li rêkefta hevdeh mehê grûpên çekdar welatiyê Kurd yê bi navê Serbest Ibrîm yê temen 42 salî ji gundê Me'melayê bi ser navçeya Raco ve revand, heta niha jî çaranivîsa wî nediyar e. Roja pazdeh mehê li navçeya Mabata, grûpa çekdar ya bi navê Polîsa Leşkerî, welatiyê bi navê Hesen Heydo Elûş ku bi xwe xelkê gundê Hec Qasima ye revandin heta niha çaranivîsa wî nediyar e. Her wiha di heman rojê de xortê bi navê Ciwan Mihemed ji gundê Mist Eşîr hate revandin heta niha jî çaranivîsa wî nediyar e. Her wiha li rêkefta duwazdeh mijdarê grûpa çekdar ya bi navê Polîsa Azad, welatiyê bi navê Ebdurehman Hesen û kurê wî Rodî ji gundê Yeleqozê yê bi ser navçeya Cindêrsê dema ku berê xwe didan nexweşxaneyeke Ezazê li ser rêbenda Qews ya bajarê Efrînê hatin revandin, heta niha jî çaranivîsa bav û kurê wî nediyar e. Rêxistina navhatî serbar kir jî ku li rêkefta heftê Mijdarê, grûpa polîsa leşkerî xortê bi navê Mistefa Ednan Şêx Sadiq bi heman tometê ango peywendiya wî bi rêveberiya PYD'ê re hebû, ji bajarê Efrînê revand û heta niha çarenivîsa wî nediyar e. Li rêkefta şeşê mehê heman grûpa çekdar her du welatiyên bi navê Ebdo Ehmed Elîko, Ciwan Hikmet Silko ji gundê Îska dema ku berhemên xwe dibirin bazara Efrînê li ser rêbenda trendê hatin revandin. Weke rêxistinê daye xuyakirin, roja siyê Mijdarê grûpa polîsa leşkerî ciwanê bi navê Xebat Mislim Bekir ji gundê Kosa revand û da zanîn ku ev cara siyem e grûpên çekdar Xebat Mislim Bekir bi tometa ku peywendiya wî bi rêveberiya PYD'ê re hebû direvînin, her carê jî fidiyê jê distînin û berdidin. Her wiha li navçeya Mabata, duşema borî çekdarên polîsa leşkerî welatiyê Kurd yê bi navê Mihemed Ehmed Umer yê temen 60 salî bi heman tometê ew revandin. Piştî sê rojan ji revandinê li hember 4000 dolarê Amerîkî serbest hate berdan. Her wiha bi heman şêweyî û li beramber fidiyê welatiyê bi navê Mihemed Ehmed Necar ku bi xwe xelkê gundê Be'dîna ye, piştî du demijmêran ji revandina wî li beramber 1500 dolarê Amerîkî hate berdan. Ji dema kontrolkirina Efrînê ji aliyê artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar ve û ta roja îro bi hezaran Kurdên Efrînê hatina revandin heta niha çarenivîsa hejmarek mezin ji wan nayê zanîn. Niha jî me li stûdyê mêvendariya birêz Ednan Mustafa endamê Desteya Rawêjkariya PDKS kiriye de ku bêhtir şirovê li ser rewşa wan kesên ku li Efrînê têne binçavkirin bikin. Mamoste Ednan tu bi xêr hatî beriya hemû tiştekî. Ev kiryarên berdewam yên li Efrînê me ser revandina wan û serbestberdan li hember pere. Yanî ji dema ku ev ê bijin diyar dê dest pê kiriye û heta weke niha ew kesên encamder têne sizadan bi taybetî dema dawî ewa li komîteya Reddil Mezalim yanî ew jî nakeve çarçova karê wê de ku mafê xelkê vegerênê. Rêz û silav ji we re û ji karmendên Arkê re û ji temaşevan û guhdarên Arkê re. Gelek spas. Berî berî ez sersaxiyê ji malbata Doktor Adil Zeynel re dixwazim ji bo birayê wî çûyî dilovaniya Xwedê, rehma Xwedê lê bê û cihê wî cenet bê. Bira ku meselê Efrînê tu dibînî her carê yanî bi rastî îro em di wê demkirinê de bîn her carê çiqas zêde dibin mezalêm ew yanî va întihakat zêde dibin û pir dibin tu sedikê çiqas teqarîr derdixin ev qas kes hatine girtin şûnê ji wan re bibe radiek yanî bibe maniek û wana negire dest ji wa karî berdin em dibînin hîn roj bi roj zêde dibe. Taban sebeb gî pere ne, ev xelkê direvînin giştik wellahî piraniyê wan ez şexsî nas dikim û yek jê ewê Misteşûr we gotî Hec Qasim û Hesen û pira bi navê wî yanî ez pira nas dikim xoşboşê me vê re hebî ti eleqet xwe ebeden bi îdara re tune bîn. Bes mişkile ne meselê ev tohmak cahêz e miletê Efrînê qey ma gî bi îdara re bî giya zariyê wan li cem wan hikûmetek bî li wê derê û îdarak dimeşand. Neçarî bû. Neçarî yanî mecbûr vê re bidin bistînin zariyê xwe biseclînin eger bê derkin nobak heresê derxin nobak heresî yê kal yê can hemî derdixistin yanî kar pê dikirin wana ji neçarî wê kara dikirin ne ino bi wê waqeî razî bîn ew wê kara dikirin. Îcar milet Em bibêjin xeyo bi ser îdara ve bî salek, du sal, sê sal, çar sal nema temam bî. Ji ber evana wextê ve xelkî direvînin dibin grûpek tê ev grûpê bi navê Ceyş Wetenî me'l-esef bi navê Ceyş Wetenî xelkê direvînin dibin li cem xwe her kesî mehkema xwe heye pera jê werdigirin û berdidin. Grûpek din tê ew jî wan digirin yanî ti wesîqa nadin dest wana vayî teswiyet wed'a çêkirî ti car din nêgirtin û nêrevandin. Eger bibin mehkemê bibin cem qadî. Yanî mamoste Adnan di vir de yanî îhtimal e kesek bêhtirî carekê were desteserkirin û ji bi hember fidye were serbest berdan? Mişkile her fesîlak wê bigire û û dibe deh cara jî bê girtin. Ji ber niha kesin hene wextê wana dibin dibin mehkemê, dibin Efrînê mehkemê. Li mehkemê kaxetke didinê eva hatî girtin vî teswiyet wed'î xwe çê kirî, pere dane, derîba xwe çê dayî, ew hepis hilketî berdidin wî carik din nagirin. Bes ev fesaîl çi dikin? Ji xwe re digirin, ser destê xwe dibin cem xwe li hepsa xwe veşirtî dêlin ka vaqa pere bide em ê te berdin. Tê berdan fesîlak din digire dibê ya bo berê wê fesîlê anê ez girtim Semerqende ya Feyleqe Şamê ya Cebe Şamiyê. Navê wan jî pir in. Wan berê e girtibî min pere dan dibê çênabe te pere dan wan divê tu perê min jî bidê min. Yanî ji ber wê her car û du car û sê car û çar car Ev siyaset mamoste Ednan ev anha ku tê kirin girtina we li hember pere we sebz birdin bi çi corî bandor li xelkê Efrînê kiriye? Bandor li xelkê Efrînê kiriye anha berê te dî vegerek xweş hebî milet vedigerî anha veger kêm bûye ji ber va kiryarê tên çêkirin veger kêm bûye milet êcar em ne tên wekê vegerê. Ji berî vê yanî ne mûsim bî ne der bî çîçik milet vedigerî, milet kêfxweş dibî vegerê welew diçû rojekê duduya tehqîq dibû gi çi dibî bes dihat berdan diçû ser mal û milkê xwe anha ew firseta jî ew derfeta ji dest xelkê girtin. Yanî nema milet kanibe vegerê. Milet nema dilê xwe dixwaze vegerê. Ji ber dibînê çi li Efrînê her roj rojane çê dibe. Yanî zêde dibe û ez dibêm gerek Niha me got însanê Efrînê bûyî tûnî xeyo derketî nûbak heresiyê derketî şê. Tabi ev darê dibirin çi ne? Yanê dar jî PYD bîn. Darê zeytûnê jî hemî li pêş çavê wan e bûne însan dara dibirin. Yanê mişkile ne li ber însên mayî. Tiştê li Efrînê hemî yanê haşa dewarê Efrînê dîsa ne serbest e. Dara Efrînê ne serbest e. Ke en û gil pêş çavê wan e bûne PYD û derin dara dibirin û derdikin. Ev ê red li mezalê min jî di qenaetê min de gerek yanî navê xwe wana temam bi kar tînin. Yanî dibê ev ê mezlûm hat cem we gilî kir biqewtînin. Gu nedinê. Ev red li mezalê min. Red li mezalê min çi dikin? Red li mezalê min çi îş kirî li Efrînê? Îtîlaf tebenî kir ev quwetek eskerî ev ino tabiê muarade ye. Şaşbînek mezin kir. Ev ev ne ne muarade ye û ne tabiê Dixwazim tu ronahî bixî ser karê Komîteya Redilmezalan de mamoste. Çi kir dema çend rojên borî ku li Efrînê bû? Redilmezalê wexta çû û li şiyê rûnişt û tev Ebû Emşe û karê xwe kirin derkin esas ê her tiştê dixwire bê piştî derketin hatin Efrînê mubaşereten dîsa Ebû Emşe hemî mixtar kom kirin û Wicahayê gunda kom kirin û got çênabe got ev re dilmezan ji xwe re hatiye ji bo îlamê. Yanî mafê kesî jê re nevegeran? Na na û ne ê vegerne û ne kanê vegerne ji ber qerar ne bi dest wan de ne kanin vegernin. Eger Tirkiye dextekê li va fesaîlna neke mustehîl e çê bibin û ne ê vegernin. Bila sed lijne here û sed re dilmezalim çê bê yanî hîn Derin va fesaîl henekê xwe bi wan dikin û hatiye parîk nan didin wan û û diherin mala we ava we hat we serdana me kir û zêdî wê tiştik nakin. Red li mezalim tiştî nake û ne ê bike. Gelek spas ji bo birêz Ednan Mustafa endamê Desteya Rawêjkarî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye li ser ve birçavrûniyê ku te dan. Gelek spas ku tu bi min re bûyî. Temaşevanê hêja vê ayim gihiştine dawiya bultenê her şad û bextewer bin.